Bîranîna şehîda tekoşîna riya me. Di bin pêşengtiya jin de wekî tevgera jin li hemberî polîtîkayên qirkirin, tacîz, tecawizê ku li ser jina tê meşandin, li ser çanda jin, li ser zaroka tê meşandin, taybet heval dizanin di salê dawî de zarokên du sê salî, zarokê sal û nîv li Başûrê Kurdistanê dibe, li Tirkiye dibe taybet. Yanî di rewşekî wisa de dema însan dibêje mûyê laşê însan giş dibe, desavêtina wa zaroka, pişt re qetilkirina wa zaroka, cenazeyê wa li cihê cuda dîtin, viya erkekî dide pêşiya me tevgera jin kî em bikarin li beramberî va polîtîkayên qirkirinê ê ku sîstema desthilatdar li ser jina, di kesayeta jinê de li ser civakê dide meşandin, erkekî dide ser milê me kî em civakê di vê derbarê de bikin xwedî nêrînekî, em bikin xwedî bertek, tepkiyekî li beramberî vana bide ê meşandin. Li ser vê esasî wekî tevgera jin, di pêşengtiya jin de li giştî seranserî ba Kurdistan, li Ewropa her cihê ku Kurd lê jiyan dike, hemleyekî an jî pêngavekî ji bo guhertin û azadiyê tu jî rabe ser piya daye destpêkirin. Ji aliyê KJK'ê ve bi deklarasyona vê em bêjin hîn zêde madeyên ku xalên ku werin pêkanîn ji her çar parça re hatiye şandin. Komîta Amadekar ya vî karî perspektîfê ku di vê hemlê de werin pêkanîn, pêngavê ku werin jiyanîkirin, werin pratîkkirin dane radestî van parçeya hatine kirin ku xebat li ser wê tê meşandin. Wekî Mexmûr, Tevgera Jin ya Mexmûrê, Meclîsa Îştar Jin ya Mexmûrê ku ji giştî jinên wargehê, bi jinan re ji civaka ku hey, ji parastina çand û exlaq, ji parastina wê ya cewherî, xwedîderketina wê di aliyê aborî, madî, manevî de li jina, li zaroka, li civakê xwedîderketin yek ji erkê me yê sereke ê Meclîsa Îştar e ku Em bikarin di civaka Mexmûrê de pêşengtî ji vê civakê re bikin. Li ser vê esasî guncav hat dîtin ku di roja 19 Tîrmehê ku roja destpêkirina Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye, kî em dibêjin Şoreşa Rojavayê Kurdistanê şoreşa jinê ye, ji ber wê yekê di wê rojê de ragihandin an jî îlankirina pêngava ji bo guhertin û azadiyê tu jî rabe ser linga. Hem di aliyê dîrokî de, hem di aliyê manevî de, hem di aliyê rol û mîsyonekî ku li ser jinên Kurd ên pêşeng bar dike giringiyekî xwe heye kî di roja 19 Tîrmehê de ev pêngav hate ragihandin li seranserê Kurdistan û Ewropa her cihê ku Kurd lê jiyan dike ev pêngav hatiye ragihandin. Armanca me yê yekemîn ji vê pêngavê em ji polîtîkayên qirkirin, tacîz, tecawizê ku li ser civakê di kesayeta jin û zaroka de li ser civakê tê meşandin em jê re bêjin êdî bes e. Em têkoşîna jin a li hemberî pergala desthilatdar ya heyî em xurt bikin. Ji ber ku em her tim viya dibêjin sîstemên desthilatdar ji feodalîzmê bigire, ji sîstema rahîbên Sumer ê yekxwedayî bigire, Ji sîstema koledar a şaristaniya Sumeran bigire heta em tên kapîtalîzmê lûtkeya herî dawî her pergalî ku hatiye ser hukm cara yekem qamçiyê xwe li çanda jin li jin dayikê bi xistina jin dayikê re li çanda xwedawendiyê daye kî kariye pergala xwe bide avakirin. Ji xwe re weke hêzekî dijber, ji xwe re wekî hêzekî xeternak dîtiye, şerê xwe li hemberî wê daye meşandin kî kariye li ser civakê xwe bike hêz, kariye çanda xwe ya desthilatdar, çanda xwe ya baviksalarî, çanda xwe ya ku civakê ber bi zayendperestiyekî hişk ve dibe, însan dike dijberî însan kî wekî du zayendê cuda ê ku ne hevdu temam ker, wekî dijminê hev dide naskirin daye avakirin. Em dibêjin kî di cîhanê de her heyînekî nêr û mê ye, hevdu temam dike. Jiyan bi viya berdewam dike. Jiyana her zindiyekî bi du cinsa berdewam dike. Ji ber vê yekê vana ne dijberî hev, hev temamkerê hev in. Lê mixabin pergalê ku heyî vana wekî dijberê hev ê ku yek yekî tune bike dide destnîşankirin. Şerê ku îro tê meşandin, şerê çanda Dayik xwedawend û şerê çanda zilamê desthilatdar ê koledar ê xasûk ê ku her alî de civak dike bin tehekûma xwe hêzekî dike desthilatdar e. Tenê komekî mirov dike desthilatdar û dikare hemû biryaran derbarê civakê de bide meşandin. Yek ji armanca me ê vê pêngavê em bikarin li hemberî vê pergalê. Di her alî de di nava civakê de jin bikin xwedî bertek ku bikare tekoşînekê li beramberî viya bide meşandin. Bijî Serok Apo! Bijî!